وێرانبوونا ئاڤاهیان di Hindirê bajarê Kobanê da şahediya bevçûnên dijwar dike. Di Hindirê 24 mejmaran da hêzên Kurdî li gel artêşa azad operasyonên leşgerî li dijî çekdarên Dewleta İslamî li dar xistin. Li Rojhilatî Kobanê li kaniya Kurdan di encama şer û bevçûnan da hêzên yekîneyên parastina gel 4 çekdarên Dewleta İslamî kuştin. Çargoşeya hewlekarî û meydana şaradariyê ji şer û bevçûnan bêpar nema piştî ku hêzên Kurdî hêjmarek ji avahiyan xiste bin kontrola xwe. Li Başûr û li Taxa Botan artêşa azad piştî şer û bevçûnan du çekdarên rêxistina Dewleta İslamî kuştin. Eniya Rojavayê Kobanê şano gerbû ji topbarankirina hewnan ra ku hêzên pêşmerge wargehê rêxistina Dewleta İslamî li gundê Minaz û girê îza'a topbarankirin bi mûşekên hewn piştî ku çekdarên Dewleta İslamî 11 caran Kobanê û cihê penaberan li ser sînonê Sûriye Tirkiye bi mûşekên hewn topbaran kirin. Di dema ku jeneralekî Emerîkiyê di navê John Ayren ra gihan ku rêxistina Dewleta İslamî şaş bû êrişî Kobanê kir û ew nikare wê têxe bin kontrola xwe. Firokeyên hevgirtina navdewletî sê caran wargehên Dewleta İslamî topbaran kirin. Ew jî li kaniya Kurdan û Miktelê û gundê Mizirdawdê. Welat Bekir ji bo Orient News.